Xêrhatina Tawisê dikin û xêrhatina qinatê we dikin û Xwedê bike sala xêr û xweşiyê bê û herdem bi xêr û xweşiyê bê. Xwedê me hemû têk de bistirînê û bike her sal bi aliyê xweşî, bi silametî, bi xêrî, bi xweşî Tawis serê li me Êzdiya hemû bide û bi xweşî berê Tawisê bikeviye mala me û mala hecî însanê Êzidî. Û Xwedê bike tawisa xêrê bê û tawisa tifaqê bê û a tebayê bê ya Rebbî xweşiyê bavîje dinyayê. Tiştê me ji Xwedê tawisî melek divê me tifaq û tebayî divê. Me xêr û xweşî divê ji berê ji miletiya xwe re ji mala xwe re dû re ji hecî însanî re. Û îro hemdele yanî em di radîna em di kêfxweşên yanî berê tawisê li mala me bê mala Seydê Hesekosa. Ez bi xêr hatina we dikim û em hatîn tawsa Şîxadê berê xwe de Şingalê ev sala di duê elhemdulillah ji Xwedê em gelekê ji Xwedê radîna û Xwedê bike bi xêr û xweşî bê her sal dîmo xêr û xweşî bê û mala Xwedê ava dijmin nikarê me bişkêniyê piştî fermana dîsa taws li me vegire rê û rismên me dîsa weke berê Em rê resmê xwe dibin û em tiştekî xwe nakin te û mala Xwedê û Tawisî Melek û Şîxadî ava Tawisê berê xwe daye a çayê Şingalê Hemdullah ji Xwedê em gelekî kêfxweş in. Ev Tawis teqaltê wê rê û resmên bi qonaxa tên her gundekî dordeh qonaxa heye tên qonax dibên û bi qedr û iza rê û resmê bi xêr û xweşî bê û em bêne ji pîber û em bihilhilîn û bi xweşî bê û bi kêfxweşî bê. Û ev rê û rismê wî ye. Îvarî wê govendê rakin, wê sema rakin mala Xwedê ava û dîsa hemûkê êna sema wê rakin û govendê û şerb ava şerbik wê li hemûka gêrên û şerbikê şîxadî û gelekê pîroz e li ba. Şîxadî ya şîxadî daxilê ta dina xêrê wê. Em xêr hatina tawsa şîxadî dikin. Û hîviya me awa dîn balê xêrê bêne nêv me û em çend sala me nedîbûn û em di kêf xweşên rê û rismên me winda nebên. Em hîviyê şîxadî dikin balê xêrê wê, tawista xêrê û tifaqê wê û ser çavê me bên û qinatê we jî ser serê me bê û hûn me winda nakin bi vî qinatî em xweyayne û malê cwamêrayne. Û malê ên muxtarane û ma qonaxê di qewalan ne dua Şîxadî li wê malê wê zî ya guhdara û şerq û şam bê. Em wî vê Şîxadî dikin va lê xêrê bê û esê va Bekirê me hemay me ev xwîşka min e deste xwîşka min e li xatira vê xwîşkê ez ti cara vê malê ji bîra nakim û ev xwîşka min e ketiye ez hîviya Xwedê û Şîxadî dikim lî bi rehm bigeriyê. Û hûn ser çavê me hatin û ev hatina xêrê bê û a tifaqê bê hûn vîyeşî xadî kin rê û rismên me winda nebin û em nexweşiyeke dîn fermana nebîn hûn vîyeş Xwedê û şita wisa şî xadî kin. Hemdela em kar û rê û rismên me êzîdî taya me ya libsê me ya. Em wextê bijîn qewarê Şîxadî derketin em dî min pawan in, em karê xwe dikin, em dibîjin zarokê xwe, zilamê xwe, em ê mezin xwe bikin, xwe bikin, xwe bikin. Em. Em rê risma rayî dibîjên. Em hîşî xadî bi re cûna bi xelat bên. Zimanê xwe winda mekin, rê rismê xwe winda mekin. Hela hela bi tifaqa xwe bin, cînarê xwe bin. Em hî pêş Xwedê bi şîxadî dikin dîn bi aliyê xêrê wê û bi xêr û xweşî hûn jî bên heke hûn vî qinatî ji me re tînin û hûn me xwe ya dikin li dinyayê. Ez xêr hatina qenatê we dikim. Îro qewal hatîne ba me qonaxekê rojê rojekê li ba me dibin. Yanî îro wê li ba me bin heta dor saet şeş û wanî sibê wê qonax bin û wê çin dora. Mala Seydoyê Hesenê Kosa ye. Me çira vî xistin gelekê min kêfxweş bûn me keçika. Em gelekê kêfxweş in ke min van cilka li xwe dibînin û ê raserî xwe. Û wê êvarî kine govend yanî hemû hiçoyî hemû teqrîben tên yanî hemû bin ez keça Xalid Seydo me ev mala me yanî hatîne ba me yanî nawesfêka em gelekê kêfxweş in ke îro hatîne qewal. Berî berî ke qewal bin em hederê xwe xwarinê dikin. Teqrîben saet heft dest bi xwarinê wan dikin hemû dixwin û paş paşî şîvê helewiyata wan digêrin ew jî xêr e û xêrê jî bibînin hemû. Îvarê saet heşt em kiravî têxin em disêkek yanî çar pêncek ji me gelekî xweş e. Em berê xêrhatina qinatê we dikin û bi rê û rismê de zîdiyayîne û qewal têne mala bavê me û û xweş e Xwedê bike her sal bi xêr û xweşî bên. Wê nuha êne ba mala bavê min nuha hatîne heta sibe dor saet heft heşt wê qonax bin. Ew rê û rismê de zîdiyayîne û govendê digêrin û Çira vî têxin çiray merîfetê ew xweş e. Cil û bergê rê jî diyayne hemû xwanê xwe çê dikin. Heçê jî bi debîha ser jî dike ê jî neyê mirîşkan ser jî dike. Tîne ber tawsê duaya lî dikin û saet heft wan Teqrîben saet heft wê xwana daynin, dû re govendê rakin, şêvekê li vir dibin. Nuha saet pênce hatîne heta sibehî saet teqrîben şeş heft wê qonax bin.